Ez gelek cara wiha nimûne û ornek û mînaka ji dewletê dinyayê têne ji mala, ez nizanim mala ma yan ji dewlet. Bê çilo qîma xwediyê malê nayê ku hinek ji derve ji derve ve werin werne mala wî û di mala wî de Ser û dilê xwe rabin û rûnin bê çilo qîma xwediyê malê nayê. Yan jî di dewleta ê dinyayê de 200 heb dewletê dinyayê di dinyayê de nêzîkî 200 heb dewleta hene ji xwe yek ji wan jî ne îslamî ye. Hemû qanûnê beşerî ne, layîqliq e, demokrasî e, komûnîzm e, hîndûîzm e, sosyalîzm e, bê çi ye, kopîtalîzm e. Bê çilo qîma va dewleta nayê ku hinek werin ji derve ve mudaxeleyê nîzam û sîstem û û qanûnê wa bikin bê çilo qîma wan nayê. Ez bê ornekê tênim de qenî dî werê xweşik werê fahmê ku êdî qîma Xwedê jî nayê ku li erda Xwedê hinek însan rabin bê em ê qanûnê Xwedê Teala betal bikin û em ê ji xwe re qanûn û nîzama çêkin. Ha deqena xweşik werê fêhmê ez va mînaka va orneka ez didime ber hev. Innellezîne keferû Muheqeqa wanê ku bûne kafir yunfîqûne emwalehum malê xwe xerc dikin ji bo herba bi pêxember re ji bo herba bi îslamê re yanî Li hember Îslamê, li hember pêxemberê Îslamê di eleyhiyê mislimana de, di herba mislimana de malê xwe xerc dikin ji bo çi? Liyesuddu an sebîlillahî ji bo ku men'a xelkê bikin ji riya Xuda. Yanî avan kafira her tim malê xwe xerc dikin. Malê xwe dinfiqênin. Ji bo ku men'a însana bikin ji dînê Xwedê. Yanî ji bo ku însan misliman nebin û şerîeta Xwedê nas nekin û dînê Xwedê nas nekin û dînê Xwedê pêş ve neçê, malê xwe hemîkî xerc dikin. Bi televîzyonê xwe ve, bi qezetê xwe ve, bi qanûnî nîzamê xwe, bi herb û sîlaha, yanî bi her hawayî herba mislimana dikin. Kafir bi her hawê, bi her hawayî. Bi televîzyona, bi qenala, bi filîma, bi va dîzî filîmê xwe, bi va programa, bi va sanatçiya, bi va şeqîciyê xwe yan bi her hawayî şerê bi îslamê re dikin. Feseyunfîqûneha Ew ê wî malê xwe xerc bikin lê summa tekûnu wê bibe eleyhim li ser wan hesreten wê li ser wan bibe kul û derd û poşmanî. Yanî ji bo ku nagihine xaya xwe. Mesela di herba Bedrê de ma wan muşrikê Mekkehê malê xwe hemû ji di herba pêxember de li hember dînê Xwedê Teala ma xerc nekirin. Talî talî çilo bû, mexlûb bûn, malê wan jî bû xenîme ji mislimanan re û ew giregir û serokê muşrika 70 heb. Hate kuştin û 70 heb jî hate esîrkirin, ava hemû ji wan e nebû kul û derd û poşmanî. Haydî kafir jî wa erê vê qamalê xwe di herba mislimanan de xerc dikin, lê wextê ku êdî misliman rabine ji piya bi wan re herb û cîhadê bikin, ev taba wa hemû ê goşê çi. Lê wextê ku em dixew dibin, em misliman jî em dixew dibin, em dev ji dînê xwe biqirin, em herin pey qanûnê wa yê demokrasî û layîqliqê û komunîzmê û sosyalîzmê, Em pey wa herin, ji xwe dem jî dibine weke wan. Sima pey re yuxlebûna, ev kafir yê wene mexlûbkirin di dinyayê de. Wellezîne keferû û ewanê ku kafir in, îlâ cehenneme yuhşerûn, roja qiyametê wê werine ajotin bi baskî cehennemê ve, wê melayket wê berê wa bidine cehennemê. Ji bo çi? Liyemîz Allahu l-xebîse mine't-teyyîbî, Teqene Xwe Teala ê pîs ji ê qenc veqetêne. Yanî kafira ji bawermenda Xwe Teala wa veqetêne, ê kafir û yê bawermend. Yanî ê pîs û qenc, mezê Xwe Teala ji kafira re dibê xebîs, ji bawermenda re jî bê teyyîb. Teyyîb mana qenc û paqij û xebîs manayê pîs û gemarî û qirêj û lewitî. Erê çepalî erê Xwedê Teala kafira ji mumina deqene veqetênê we yec'alel xebîse ba'zehu ala ba'zin û Xwedê Teala wayê pîs hineka dike ser hineka da û feyerkumehu cemî'en hemû ser hevdu kom dike û feyec'alehu fî cehenneme û wa tavêje cehennemê da yanî Xwedê Teala va kafira. Li ser hevdû li ser hev wata vê jî li ser hevdû kom dikê kom dikê û li ser dilê hev. Weke ku tu dereke teng bê û hema dereke ku bi zor têra pênc însana deh însana bikê êdî tu sed hebî tu bikê wir de. Hemû êdî pê pişta hevdû bikin. Û li weke ku tu kevira bavêjî ser hevdû. Êdî xwe Teala vayê pîs hemû li ser hevdû kom dikê ser hevdû kom dikê û wa tavêjê cehenemê de. Erê. Û feyec'aluhu fî cehennema haulâike humul xasîrûn Ha ê ku di xisarê de ne ev in. Ê ku xisirî ne, ê ku zerar kirine ha ev in.